Keke keve min vir dixwar bele. Baş bilo. Haka çıkarmak gibi ne? Aleyküm selam. Gülşin selamlar merhaba. Gülşin merhaba. Özbaş. Eberbaş. Tarsusê heta Almanya Gülşin Hanım. Delila merhaba jore slav ser çava. Güzel. Delila. Ser serim ser çavim xerati. Sabri. Valla îro keçik mal bû me got me derkevin hin ji xwe re gerihin. Em hatine vî bexçê Tarsusê nêzîkî mala me ya wekî. Me got me yên hinekî nefesê stênin ez piçekî îro ne weke ku wilo nabihetim dîsa. Ez xêre jî nakim biaxivim pir. Lê ez ê wilo kêlîkekî vekirim. Dayika heja hûn çawa ne hûn baş in? Gelekî spas malî ava hemû hûn baş bin. Ez saxiya we dixwazim. Hûn baş bin xwedê bavê we. Sax bin spas. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Evet hava çok güzel. Hava gelekî xweş e walla. Hava zehf xweş e maşallah îro. Biro hinkî gerim bû ama bû dereng jî nêzîkî mexrebê hewa xweş e hinkî yani. Em hinkî bimeşin acaba. Em bimeşin. Hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Got belkî kê qîzik rajê de ji min re rehettir e. Sikura xwe derxist. Ev ya min e? Ya min e? Na. Rajê de. Tiştek pê nehatiye. Ha. E Delîla. Hûn xêr hatin tev de. Sax bê. Xwedê îro zehf xweş e maşallah. Ev jî hewzekî wa bû lê weke ku sekinandine nizanim ne ji ber nexweşiyê ev hewzeya pir xweş bû walla. Erê eynen wilo walla. Hûn çawa ne Delîla zarok çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. He. Xwedê ez jî niha hatim Gulçîn xanim hin kêm hatin nava Tarsusê wa em piçkî geriyan karê me jî hebû. Hingê hewceyî ne me jî hebû me pêk anî. Jî min got em herin çakekê em vexwin way em hatin weke ku cih hemû girtine û gava ku em ji malê tên em çayê xwe bi xwe re têne. Lê îro em ne ji malê ji ber ku rast hatin. Ez hinkî îro weke ku nerehetim jî weke ku tansiyonê min jî piçikî bilind bû. Ê mala Xwedê ev e. Xwedê bike înşallah. Xwedê bike hûn tev de baş bin. Bidê me tev de înşallah. Erê wallah. Ez ê hinkî parqê di me xuya kirin. Parqa wa pir xweş e wallah. Qafa bû cihê wê hemî tişt lê hebû. Me got em ê tiştekî vexwin ew jî girtine. Qey qedexe kirine vêca. Piştî vê saetê weke ku. Aynî aynî. Ev der jî xweş bûye, ev der jî xweş e. Hewa pir xweş bûye. Wextê ku em ji malê dihatin me çaya xwe tanî. Ama ti carî me li vê derê çaya nedivexwar. Ê walla xwezî. Erê walla. Erê rast e. Afiyet be ji we re. Afiyet be ji we re. Afiyet û nesîcan bê tu derê we pê neêşê. Walla me jî masîn hazir kirine. Me masî hazir kirine. Me kêlîka dî vekir ji hevalê xwe re. Min got belkî em hinkî zû newin bibe dereng ji me re bavêje firnê heya em werin. Ê me hevalê me aş çi ye? Gava ku ez ne li mal jî bim. Maşallah gul ev gulê wa nizanim ê çi ne çi xweşik xuya dikin vebûne gulê ya. Ew ê sûsin wilo yanî. Ez ne li malê jî bim ew çê dike xwarinê yanî. Ji heq ê ji ber ku ez çê xwarin çê dikir xwarin gihê de berê dişixulî. Hemî xwarina zanê. Em masî xweş in walla. Wextê xwarinê ye kesek vê kêlîkê bawer nakim bikeviyê de jî. Wisa min jî vekir. Ev jî nexweşxane ye. Ev dîwarê nexweşxane ye berê wê dikeve ser cadê de. Li vî alî wî alî jî mektebe ne. Ev bexçe jî wilo nîvê we de ye bi rastî bexçe. Berê pir sala ku em nûke hatin wisa bêguhdan bû wek ne wek niha bû. Piştre edilandin. Yanî cîkî xweş. Ez bêm nehêjayê keçam çi tiştekî em vexwin. Wa wiha vekiriye. Ez bêm em herine malê bixwin. Bixwin çêtir e. Em bimeşin hinkî. Erê min Instagram çêkiriye min gote te min got bikeviyê de û tu nekev tu neketiyê de min gota hevalê me hemiya jî ê me ez gelkî jê fehm nakim ez dixwazim got ûn ûn werin got ûn hatin vê cî ez jî ez ê ya te a te zaten belkî tu nadê kesekî ema dikare were ya me Gulhat Demir. Navnîşana wê Gulhat Demir e. Wextê te hatiye de ez jî ez ê êdî te qebûl kim û ez ê ê me ya te. Min got te hevala Meryem wa jî min got. Deh cara min mesaj war şiyan min got Instagrama me ev e. Ez nizanim fêm nakin serê xwe naêşênin nizanim. Ez carna tiştine te vejmê de. Wilo tiştine ser piya ku ez çê dikim ez te vejmê de. Em ya dî hate dizîn. Vel delîle. Ji bona wê yekê em jev qut bûn. Alo da tam işte alo da sap beklemiyor beni. Oğlum uyuyordum ben başta. Beni kaldırdı aklıma geldi. Kalktım. Lan dayı Tu were ya min, ez ê piştre te qebûl kim û em carna bi hevdu re diştexilin. Wa ya te tune ye nexwe. Hmm. Nizanîbû. Çaya me îro nîne tema me tune ye walla got çayê nebe sebra min nayê bê çayê. Em çûn nava sûkê me hinek hewceyê me hebûn me kirîn hestandin. Ji bo wê yekê me hazirî nekir yanî me niyeta vê dê tune bû berê ku em werine bixçe. Li vê deha jî dê dîke zarokan e bexçekî gelkî xweş e wele mezin e. Em vegerin keça em herin. He? Em herin vegerin. Em dû derî re herin. E baş. E baş e Delîle. Xatirê we ez ê herim. Ez ê girim yanî bes e ez ez jî piçikî narihet im. Mêne di xweşiyê de. Bêtifaq. Ez tême çavê te û ê zaroka. Ez û hemêz dikim. Bimêne di xweşiyê de. Ev ê ha jî cihê zaroka ye cihê. Dêdîkê parqa zaroka ye. Ew hemî tişt soran û ew wextê ku dihatin diçûn diketine de hîn sibehê diketine de heya êvarî rojê çend cara dihatine vê derê. Wela merheba. Meryem tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Xwedê em wisa derketin min jî min got ka ez hinkî vekim gelekî. Ez hinkî îro weke got nerehet bûm em hatin keçik li malê bû îro. Îşê me hebû em hatine sûkê hinkî. Parqeke me heye nêzîkî malê ye em hatin me got em ê Niha derkevin ser cadê me herine malê. Bimeşe ez hatim keçem bimeşe. Niha ez ji Delîla re dibêjim. Hûn tev de îşallah baş min heval Meryem. Were Instagrama me ez pir jê fehm nakim. Ya min Gulhat Demir e min di mesajê de jî ji wî gêjê me mor e min vîsî dîsê cara min gotin min got Instagrama me Gulhat Demir werine Instagrama me ez ê vê we qebûl kim û ez jê zê ê me awa. Ev kuruk hîç serê xwe nayê şênê. Tişta re ez jê biqeherim ez ê dev jê berdim ha. Ez qet nema pê re diaxivim. Memo gelkî sersar e, gelkî sersar e. Dîsê cara min vîsî. Min got meyzêne Memo Instagrama min Gulhat Demir were Instagrama min ez jê zê qebûl bikim ez jê zê ê me ya we. Dixwekam wela ez em ê herine malê ev ev Min kêlîkekî vekir ez hatime parqê çayê jî nîne sebra min wilo nayê bê çay ez sohbetê li parqê bikim ji ber ku ez ji malê ne rast hatime vê derê nav bexçe bimêne di xweşiyê de ez tême çavê we silav û rêz ji bo we hemû ka malî ava.